Motîvên paqij, Gava ku em baweriya xwe bi Xudan Îsa Mesîh tînin, ruhanî ne madî, em piştrast dikin ku mebestên me yên bingehîn giyanî ne, ne laşî. Ev prensîp ji keremeta xwarina elalatê ji belî şêş û zarokan ji 5000 kesên din derdikeve. Û me dît ku Îsa çawa di jiyana Fîlîpos de ev pozîsyon bi rengekî taybetî bi kar anî, lê bi prensîpekî mezintir ku bi elalatê ve girêdayî ye. Û em di Yuhenna 6 jimar 14 û 15 de dixwînin ku çawa elalatê ji ber tiştên ku wî ji wan re çêkir, Îsa wekî pêxemberekî bi nav kir. Gava ku mirovan nîşana ku Îsa kir dît, wan got, Bi rastî ev pêxemberê ku hatine dinyayê ye. Lê Îsa dizanîbû ku ew ê bên û wî bigirin da ku wî bikin padşeh. Ew jî bi tenê serê xwe vekişiya çiyê. Zext li wî kirin û xwestin ku wî birevînin û wî bikin padşeh û helbet Îsa ne ji bo bibe padşehekî dinyayê lê ji bo ku bibe xilaskar û xilaskarê dinyayê hat. Wesfa mirovan ku Îsa wekî pêxemberekî tê dinyayê re fêmsaran pêxembertiya Mûsa yê ku di peymana kevin li ser hatina pêxemberekî werin em di qanûna dijarî beşa 18 hejmar 15 de bixwînin. Xudan Xudayê me wê ji nav we ji nav birayên we pêxemberekî mîna min derxe, hûn ê guh bidin wî û bi îhtîmalekî mezin Mûsa tam fêm nedikir ku mebesta wî ji vê pêxembertiyê çi ye. Mîna wî, wek mînak, pêxemberên din yên peymana kevin û ev pêxembertî li ser soza hatina Mesîh bû. Di keremeta ku Elelatê bi pênc nan û du masiyan têr kirin û bi wesîfkirina Îsa wek pêxember, wan nedixwest ku ew Mesîh Kurê Xwedê ye ku hat dinyayê ku ji bo gunehên dinyayê bimre. Wek mînak di kitêba Îşayê de hatiye nivîsîn. Û Îsa ev yek dizanîbû û ji jihê bûyerî dûr ket. Û ew hilkişiya û şagirt li gemiyê siwar bûn, piştî wê bayekê xurt li ket û Îsa li ser avê peyva bû. Hat ba wan û ev mucîzî û ayeta duyemîn e û keremeta vê carê tenê li ber şagirtan bû. Piştî vê yekê ew gihîştin axa duyemîn, Em ferq dikin ku roja di du wan çi qewîmî û ev yek dikare wekî çavkaniya tunebûnê bê gotin. Nivîsarê, gava Elelatê dît ku ne Îsa û ne şagirtên wî li wê dêrê ne, ew jî li keştiyan ketin û hatin Kefernahûmê û li Îsa digerîn. Mamoste, hûn kengî hatin vir? Îsa bersîva wan da û got, Bi rastî, bi rastî ez ji we re dibêjim, hûn li min digerin ne ji ber ku we nîşan dîtin, lê ji ber ku we nan xwar û têr bûn. Tu nehatî ji ber ku keremetê da zanîn ku ez kî me. Hûn hatin ji ber ku min ji bo hewcedariyên we yên aborî pere da we. Li vir mebestên wan nîşan dide, Îsa berdewam dike û dibêje, Ji bo xwarina ku diqelibe nexebite, Îsa vê rewşê tenê wekî metelokekî bi kar tîne ku ew ne zalim e. Lê eşkere û rastrast e ku bi rastî di keremeta pênc nan û du masiyan de çi qewîmî. Armanca wê ya serekê li pişt vê mucîzê çi bû? Ji bo xwarina winda nexebitin, lê ji bo xwarina ku ji bo jiyana herheyî dimîne bixebitin, ya ku Kurê Mirov dibê we. Çimkî ev Xwedayê Bav me re ye. Wî ev keremet kir da ku ji wan re eşkere bike ku ew bi rastî Xwedayê nifskirî û xilaskarê dinyayê ye. Mirov niyeta wî fêm nekir û pir şaş mabûn. Û Îsa bi hevokên sorset yên ku em bi hêz hijandin berdewam kir. Wî ji wan re got, Nanê zindî yê ku ji ezmên hatiye xwarê ez im. Ew jê vedixwe her û her tî nabe. Lê ew ava ku didê di dilê wî de dibe kaniyekî ava ku ji bo jiyana herheyî derdikeve. Li vir jî heman tişt di derbarê nan û masiyan de ku wî dijar kir da ku fêrî wan bike ku ew bi rastî kî ye. Em pervan dikin ku heman pirsên me hene, were em dîsa prensîpê bixwînin. Çaxê em baweriya xwe bi Xudan Îsa Mesîh tînin, gerek e em pê bawer bin ku mebestên me yên sereke yên baweriyê ruhanî ne, ne maddî ne. Û bila em her gav bînin bîra xwe dema ku mirov tenê û pirsên giyanî yên kûr û dijwar ji me dikin, divê em her tiştî ku ji destê me tê bikin ku bersîva wan didin, lê divê em di bersîvên xwe de bi tevahî rastdar bin. Hema bêje heman peyvên ku wî jina li ser bîrê re bi guhstinekî hev re û diravkirina gotinên Îsa de ji hev cuda kirin, werin em herdewam bikin, hingî ji wan bi hev re xirejir kirin û gotin, Ev mirov çawa dikarê bedena xwe bidê me ku em bixwin? Û Îsa ji wan re got, Bi rastî, bi rastî ez ji we re dibêjim, Eger hûn xwarinê nexwin, bedena kurê mirov û xwîna vî vexwin, jiyana we de nav we de tune. Îsa van mebestan nîşanî mirovan da, çimkî eger ew bi rastî li rastiya yê ku ji bo zêdekirina nan û masiyan hat xwestin bigeriyan. Wan dixwest ku rastiyê bizanin, wan ê ji Îsa re bigotana Îsa tu çi dibêjî, lê ji bo ku fêm bikin nepirsin. Wan gotinên wî bihîstin û dest ji pey wî berdan. Bi tenê bi nav vê were em vê gotinê di beşa şeş û hejmara şêstî de bibînin û gelek şagirtên wî gotin û mebesta şagirtên ku li pey wî dihatin ev e. Gelek ji şagirtên wî gotin gava wan bihîst ev gotin zor e, kî dikare wî bibihîze? Ji wê demê ve gelek ji şagirtên wî vegeriyan û êdî bi wî re nemeşiyan. Îsa jî duwazandeh re got, Ma hûn jî dixwazin herin? Tê bîra me ku di vê beşê de ew li ser avê dimeşiya, hat cem wan. Aramiya bahozê ew nîşaniyê wan dide ku ew kî ye. Em li bersîva Şimûn Pitros dinihêrin, Şimûn Pitros bersîva wî da, Ya Xudan, em ê herin ba kê? Gotinên jiyana herheyî bi te re ne û me bawer kir û me zaniyê ku tu Mesîhî ye, Kurê Xwedayê jîndar û ez difikirim ku Pitros li vir di gotinên xwe de rastî bû, lê ew bû ma ez bi rastî fêm dikim ku Cêsûsa kî ye. Ma yên mayî yên xwendekar têgihîştin. Gelek jaran wî tam fem nedikir ku Îsa kî ye. Îsaya gel hat û dît ku ew li nanê ku bê xwarin û xwar û pirçeyekî laşî laşî bimîne digere. Lê Îsa ji wan re dibêje ku di hundirê vê bedenê de jiyanekî û giyanekî heye û ew xwarina madî giyana herheyî nade wan. Lê baweriya wan bi wê yekê û qebûlkirina wan ji dilê wan ve bike beşekî ji jewherê wan û ev ya ku wê jiyana herheyî bide wan û ev axaftin dişibihê ya ku wî Jinekî re li ser bîrê re got dema ku behsa ava zindî kir ku di hundurê mirov de dibe kaniya ava ku jiyana herheyî vedibe. Wî ne bi rastî behsa avê dikir lê vir jî ne ji nan bi rastî û madî ne jî ji laş û xwîna xwe bi awayekî madî lê sembolîk diaxive. Û gava ku em wî di dilê xwe de qebûl bikin û bi hişk û bi wî bawer bikin, hingê em ê ji nû ve çêbin û jiyana herheyî bistînin. Û ev peyama ku Îsa dixwest ku bide mirovan ev e, ji bo ku bala wan bikişîne hevokên şokê bi kar anîn. Pirsa me ye fikirîn û pratîkê, em çawa bertek nîşanî mirovên ku bi hîn hinkirînên Cesûsa yên dijwar re dikevin tengasiyê? Werin em bixwînin ku Pawlos ji Tîmotayos re çi nivîsî. Dema ku wî li vir peyva Yewnanî Dîtaktîkos ku tê wataya baş ji bo hinkirînê bi kar anî, hinkirîn, tewra bi kesên ku pirsên wan hene zehmet e, tevî yên ku pirsên wan tund in. Lê li vir em behsa kesên ku pirsên rewa hene jî dikin. Ew dibêje, Sebir li hember zehmetiyan, bi hurmet, terbiyekirina dijbiran, belkî Xwedê tobeyê bide wan da ku rastiyê bizanbin, da ku ew ji xifka şeytan şiyar bibin, çawa ku wî ew bi daxwaza xwe girt û pirsên dijwar û dema ku bersîvên me tune bin divê em pir rast rast û zelal bin.